Temaşevan şopînerên Dirbêsiyê FM ev dem û hemdemê xweş be careke dî em li we vegeriyan bi gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê jî me ji we re hazir kiriyê dibêje berf dihile û çiya dimîne. Kam hev re min arin vê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê didin vê gotinê bi me re bin. Guhdarê me, temaşevanên me va ev keçika xweşik wê ji anha ji me re stranekê bêje. Merheba ji te re. Ehlên. Navê te çi ye? Elinda. Elinda navê te çi xweş e. Ka te ji me re çi stranê bêj? Ay lê gulê gulanê. Hela bêj. Ay lê gulê gulanê şêrîna li ber dilê min ê. Ez gulê nadim malê dinê li ser gulê têm kiştinê. Gula kesk û sor û zer e nîşana alê li ser e. Xwe heyanî biresan. Ew te heta vir nas kir. Ê gelkî xweş bû, saeta te xweş bê. Gelkî spas. Merhaba xwe. Serçava ya hele. Sawe. Sawe. Kar te nas bikin. Navê min Abdullah ji Dirbêsiyê xwe me. Ha ekîd. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşî ye, gotinek bav û kalayê. Dibêje berf dihile û çiya dimîne. Berf dihile çiya dibîne. Berf dihile çiya dibîne tiştê ê ê mueqet derin. Tiştê ê daîm timî dibîne. Tiştê qels te nas kir dibîne. Tiştê ê ê ne qels bû der xelas. Ew ev gotina kal û pîrayê ez bêm qey. Rast e. Saet xweş be. Ser çavê min sax be. Merhaba yadê. Alo sağ. Çawayî? Sağ ya. Kan te nas kiniya? Sağ be Rabbi xwedê. Navê te? Xezalî. Xezalî. Yadê Xezalî çawa ji halê te yî? Bira sağ be Xwedê emrê te dirêj bike Xwedê we bihêle. Sağ be bira te jar sağ be. Ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya ye. Gotinek bav û kala ye. Dibêje berf dihile û çiya dimîne. Ê erê berf dihile çiya dimîne ya bû. Mana wê? Avê derê. Ê çiya dimîne ciyê xwe. Ê mana Ma çiyayê bi ku der? Erê bi derkê na. Erê. Ê manayê Ê ka menawê çi ma? Yani tiştê ne baş derê. Û erê helbet tiştê ne baş heşa hazira be çê we derê. Belê. Bes tiştê baş dimîne. Ê xêr saet xweş yadê. Sax be Xwedê emrê te dirêj bike Xwedê we bihêle. Merhaba xaltîkê. Ehlen. Çawa yî? Sax be. Kan te nas dikim. Belê. Navê te? Emîna. Ser çawa xaltîkê Emîna xemû. Ez ê pirsa geşte bikim gotinek pêşiya yî. Tamam. Gotinek bav û kala yî. Divê berf dihile û çiya dimîne. Eh. Mana wî? Çiya îsanê xurt timî li ciyê xwe dimînin. Heş hadira ê pîs ew hey pîsiya xwe dikin û bi erdê dihilin. Eh. Yanî ke ji wan nabê eferm ha. Û îsanê xurt timî dimînin. Fikaran bên kurd. Eh. Yani kurd wê tim bimîne. Ew ê timî bimîne û dijminê bişkî. Eh. Saet xweş be. A te xweştir. Merhaba xaltîkî. Ehla û sehla ser çava. Çawa yî? Baş elhemdullah Xwedê ji te re elhemdullah Xwedê emrê te dirêj. Wata te rojî çawa yî? Xwedê ez rojî nakim. Xidê min re yê erê wallah. Xwedê ji te razî be. Ka navê te çi xaltîkî? Navê min Êlîn. Ser çava xaltîkî. Ser û çavê te neêş. Sax be. Zê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî, gotinek bav û kalayî. Dibêje berf dihile û çiya dimîne. Yanî berf dihile yanî ştexalî yanî wextê berf dihile te dî herd erd xuyanî dike. Ev jî yanî ê xuyanî dike qencî û xerabî xuyanî dike. Yanî tiştê baş xuyanî dike û tiştê nebaş. Ne baş xuyanî dike. Wê kîjan bimîne? Wê hetmen wê ê baş bimîne. Belê rast e saet xweş be. A te xweştir. Merhaba xal. Ehla û sehla serçava sax be. Em dikarin te nas bikin xal? Dawud Dirbêsiyê. Ji vir Dirbêsiyê? He. Mistewsif kar dikim. Xal ez ê pirsek ji te bikim gotinek pêşiya ye, gotinek bav û kala ye. Dibêje berf dihile û çiya dimîne. Mana wê? Ê mana wê ê ti tiştê zeîf dirin tiştê xurt dimînin. Taybet tiştê Tiştê bihêz dimîne heta Tiştê bihêz dimîne tiştê ê zeîf Belê. Dimîn dirin. Saet xweş be. Ser sera ser çava ehla û sehla. Temaşevan û şopînerên Dirbêsiyê FM vê derê jî gera me li nav kolanên navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe me dî geleke zarok li dora me kom bûn xwestin em hin dîmen û wêneyan ji wan re bikişînin. Xwe me jî ev hêvî di dilê wan nehişt û me pêk anî. Ji xwe gotina me ji bo vê hefteyê jî ji we re hazir kiribû digot berf dihile û çiya dimîne. Wateya wê jî bêguman ez bêm hinkî xwanê yê. Wateya wê jî dibêje tiştê. Demborî diçe û tiştê mayînde tenê dimîne. Weke çawa wê dijminê Kurda tev de bişkên wê Kurd bi ser kevin. Li benda me bin heta heftiya bê bi xelikekî nû ji gotinê pêşiyên me, niha jî em ji we re dibêjin bi xatirê we û ner şad û bextewar bin.